Civîna Komîteya Destûrî ya Piçûk ku biryar bû duh were lidarxistin ji ber merceke rejîmê nehat lidarxistin. Duh beriya lidarxistina gera civîna Komîteya Piçûk ya Destûrî ya Sûriyê li Cinêfê şanda rejîmê ji cihê civînê derket û got ew yek ji ber newergirtina persiva nameya wê derbarê hin babetan beriya gengeşekirina mewad û xalên destûrî tê. Hin babetan beriya gengeşekirina mewad û xalên destûrî tê. Li gorî Ajansa Sana ya Rejîmê konameya rejîmê li jêr navê stûnên niştîmanî ji bo gelê Sûriyê bû ku yek ji xalên wê daxwaza şermezarkirina destwerdana Tirkiye bo Rojhilatê Feratê li endamên Komîteya Destûrî dike û ji ber newergirtina persivê beriya lêdarxistina civînê şanda rejîmê xwe vekşand. Roja heştê vê mehê Komîteya Destûrî gereke xwe ya civînan li Cinêfê bi radestkirina hin mijaran ku dê beriya lêdarxistina gera bê werin gengeşekirin bi dawî hat. Di civîna ewlekariya navdewletî de Peterson gotibû ku hîn rapor derbarê topbarankirin û şerûpevçûnan tevî lihevkirin û lihavhatinan li bakurê Rojhilatê Sûriyê hene ku di encam de bêhterî not sivîlî jiyana xwe ji dest dane û bêhterî 75,000 kesî derbidêrbûne. Komîteya Destûrî weke yekem car dê Kongrekî Danûstandinê yê Sûriyê li Sûçî bi serpiriştiya Rûsya di mijdara sala borî de hat ragihandin ku ji 105 endaman di navbera rejîm, opozisyon û civaka sivîl de pêk tê. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî bi 2 endaman di komîta berfireh de û bi endamekî di komîta piçûk de peş dare.